Belê, navê projey werziş û jîngeh. Min ew bordê ser lê wêrê vekir. Merem jê ew e yanî her kesek li vêrê bihêt vî tiştê can bibînît yanî xwe gilêş li erdê jî bît dê raket bo zewqe ma dê hafte tê de ştî basketbolê ma dê hafte tê de destî wî jî ev e wisa werziş jî kir û jîngeh jî parast. Ev hizra henê ji layê mamosta Mîqdad Re'dî ve mamostayê min ê zankoyê bû 2016 ez çûme Koleja Perwerda Cesteyî û Zanistên Werzişî. Ev hizre yanî wekî wana dabû me ev hizre şerh dikir. Ev hizre serê min de tebe bû wekî dibêjin û min her serşol kir serşol kir heta ez geştîme encamekî û min ev rûke welew min bê serober jî ya çêkirî bes ba ev weke destpêkek û Daxwaza me ew e ji parêzgerê Duhokê û ji parêzgehê hemiyê ku taneke holê bêne ez bêjim dê pitir jîngehê te parastin û dê pitir berê cihêlê me, gencê me dê kevîte werzişê. Û ez dixwazim saheka serlê jî a li vî cihî çêkem. Merem jî ew e ku cihêl nemîne di kafiya ve, ji nargîlê bi dîr kevin, ji mixedarê dîr kevin. Ev ev projeyê min çêkirî jî hizra wê ji Londoniya hatî. Bara pitiriya wê vekderî dikeve bo cihêlê London ku pîjadî geleka min şebû, mixedar kêşan geleka min şebû, derman kêşan geleka min şebû. 50 sedê ew tişte nemaye û heta gaveka dî jî ez zamanê deme te heta gaveka dî ev taneke dê tijî bît. Ji ber bordê selê rewşeka dî ya xistiye tanekê.